sosyalîzmê de israr, di mirovbûnê de israr e. Em tenê ji gelê xwe fedekariyê dixwazin. David Ekron, Birêz Ocalan, pkk di salên dawî de baldariya Kurdên li Tirkiyê qezenc kiriye û heta dikare bê gotin alîkariyeke xurt jî tê girtin. Sedema vê çi ye? Abdullah Ocalan, Pir vekiriye, her çendî sînordar be jî girêdayî bersivdana bêrîkirinên dîrokê yên gelê me ye. Dîsa divê neyê jibîrkirin, yekem car e di nava PKK'ê de ji bo gelê Kurd bi fedekariyek mezin dema hewce jî kir di mercên herî zehmet de bi tena xwe bi hezaran mirovên leheng jiyana xwe feda kirine. Ji bo nasnameya netewî, demokrasî û gel jiyana xwe feda kirin. Ji hêla gel ve jî ev dîtin û nirxandin sedema herî bingehîn a vê baldarî û piştgiriyê ye. Gelê Kurd di dîrokê de gelek caran hatiye xapandin. Lewra naxwaze yekser bawer bi her rêberî bîne. Çi demê bi çavên xwe dît ji bo wî fedekariya herî mezin tê kirin, canê herî hêja bi lehengî didin û xwe ji vê nadin paş. Belê, wê demê hebûn û tunebûna xwe seferberî wê tevgerê dike, piştgirî dide û dibe alîkar. Ya dibe jî ev e. Pkk bi taktîkên rast 20 sal zêdetir e pêşkeftinekê raber dike. Tevgerek ku kevneşopiya îsyangeriya paşverû di dîroka Kurd de gelek caran hatiye dîtin û di pêvajoyek çend mehan de rê ji encamên pir xirab re vekirî derbas kiriye. Tevgerek wisa ye, hema bi îsyanê re ne xwedî xisletek binkeftinê ye. Berwa jî îsyana ku bi yek kesî, min, bi xwe re dayî destpêkirin mezin dibe, me îsyana yek kesî ber bi jêhatiya şerê gelêrî ve bir. Ev jî bû sedem ku gelê me heyran bimîne û weke mucîzevî binirxîne. Ew bûyer yekem car di dîroka Kurdistanê de pêk tê. Ger bi rastî jî hûn dixwazin radeya vê piştgiriyê fêm bikin, divê mirov vê rastiyê destnîşan bike. Ji ber ku gel ji hemû îsyanan bi fikar e, ji ber pir zû hatine çewsandin û rê ji statuyek xirabtir re vekirine, wisa hêsan piştgiriya xwe nedida. Her ku encama pir serkeftî û nebinkeftina tevgera me bi salan e dimeşîne dîtin, baldarî û piştgiriyek bêhempa derket holê. Tenê ji pêngava panzê tebaxê ve tevî terorek bêrehm ku 10 sal paş xwe hîş bi hezaran mirovên me bi şêweya kuştinên kiryarên wan nediyar hatine qetilkirin, milyonan ji gundên wan hatin koçkirin, birçî hatin hiştin, bi sedan îşkenceyan re derbas kirin, dehhezaran jî hê jî girtîne, ger ev gel hê jî bi piştgiriyek mezin bi her tiştê xwe ve piştewaniya partiyê dike, ji ber ev partî jî hêjayê gel xwedî dîrokek lehengiyî ye. Ji bilî vî bi ti hicetî û sedemê vî gelî piştgiriya vê partiyê nedikir. Em tenê ji gelê xwe fedekariyê dixwazin. Me ji bilî armancên hîmdar bi qasî misqalekê jî ti berjewendî neda vî gelî û bi berjewendiyên heyberî we gêrê neda. Berûva jî di asta herî bilind de hebûn û tunebûna xwe feda kir. Me jî partiyek di asta efsûnî de û bi pêşkeşkirina hezaran şehîdên leheng ve cewhera vê piştgiriyê girt. Sedemên herî bingehîn ên piştgiriya me dikin ev e. Elbet xebatên me yên propagandayek berfireh û rêxistinkirinê di hemû şêweyên têkoşînê de çêbûne. Ji gerîla bigirin heta kampanyayên têkoşîna aştiyane, hemû bi şêweyek guncawkirina meriyetê ji aliyê taktîk ve jî li gorî her demê gavên rast û xweser avêtin rê ji xurtbûna baweriya gel re vekir. Weke sedema duyem ji bo wesifbûna rêxistinek wisa berdewam dikin, ew jî her ku diçe eleqe û piştgiriya gelê me zêde dike. Komara Tirk dijminê her tiştê ku Kurd e. David Ekron, Birêz Ocalan, çareseriya siyasî ya ve ji bo hikûmeta Tirk gotî dê em biaxivin ve bersivên çawa girtin? Abdullah Ocalan, Rejîma beramberê me ji ber ku xwedî xisletek dîwarê ji kevir e, mixabin bangewaziyên me nabihîse yan jî nebihîstî nêz dibe. Hema weke em ji dîwar re biaxivin rewşek derdikeve holê. Yeqîn nakim di cîhanê de rejîmek ev qasî hişk hebe. Hûn jî pir baş dizanin ku dewletek mezin. a weke Dewletên Yekîtiya Amerîka li hember gelek pirsgirîkan baldar e û siyasî nêz dibe. Lê belê rejîma Tirk di dîrokê de her tim bêrehm nêzî gelan bûye. Herî dawî jî ew qas bi biryar e ku gelê Kurd jî daqurtîne û çi qas mirovî û demokratîk be bila be naxwaze yek dengê bi navê wê guhdar bike. Dihizire, dema guhdar bike wê tawanbar bê dîtin. Neçar im vê rastiyê jî diyar bikim. Dihizire ku pêwîst e hebûna vî gelî nas neke û dîroka wî înkar bike. Elbet ev jî dibe dîroka wî ya serdest, dîroka howeber û dîroka tawanbariya mezin. Di dîrokê tevê de ti carî hebûna ti miletî nas nekir û heta davî şer kirin. Bi qasî karî tune kir, yê nekarî tune jî bike, bi darbeyên giran ve rûxand, hilweşand û wekêşiya. Helwesta heman polîtîkayî li hember gelê Kurd jî disepîne. Heta davî bi biryar e ku hebûna wê înkar bike û bi erdê re bike yek. Ger ser nexe jî vê vekêşe biçe. Ji ber sedema vê kevnareya dîrokî naxwaze qîmet bide nêzîkbûna herî biçûk a mirovî û demokratîk. Misoger, pirsgirîk ne daxuyanîn me ango nayên fêmkirin an jî pir radîkal in. Na. Di felsefeya wî, nêrîna wî ya jiyanê de cih ji ti gel û çandê re nîne. Lewra ev qas har û hovane ye. Kesên Komara Tirk û Osmaniyan ji nêz ve nas dikin dikarin baş bibînin ku weke şêweya serdestiya van li hember gelê xwe jî çiqas otorîter û dijdemokratîk in. Nexasim li dijî gelê Kurd xwedî ferasetek kambaxtir in. Ji ber ku ev qas îsyan hatin lidarxistin hemû jî bê rehim çewsandine. Nirxandinek Demîrel a weke ev îsyana 29 emîn e em ê wê jî biçewsînin heye. Îro li Şîliyê got, Li Tirkiyeyê pirsgirîka Kurd nîne. Belê, gelê Kurd û pirsgirîka wî nas nake. Dema wisa be asayî ye ku daxuyaniyên me jî weke li dîwara beton bikevin û vegerin, divê mirov şaşwaz nebe. Bi rastî ji qada navnetewî di serî de jî Dewletên Yekîtiya Amerîka ji ber berjewendiyên stratejîk dema hêzên bingehîn jî dikin palpişta xwe hûnê jî bibînin em çiqas bi helwestek xirabkar re rûbirû ne û wê ti carî daxuyaniyên me yên banga çareseriya mirovî û demokratîk jî guhdar nekin. Her çendî em hinek reformên erînî jî pêşniyar bikin qet naxwaze bibihîse. Rêxistinên ne bi PKK re misoger ti eleqeya xwe bi têkoşîna çekdarî re nînin jî hene, naxwaze bi van re jî hevdîtinê bike. Ji ber dijminê her tiştê di nava wê de Kurd heye. Misoger rastiya ku pêwîst e Dewletên Yekîtiya Amerîka nexasim bi navbeynkariya we bibîne ew e, ji bo ev dîwarên ji kevir bên nermkirin pêdivî bi hewldanên we heye. Ev peyvîra we ye jî, ji ber ku hûn palpişta vî ne. Yeqîn dikim hûn ne alîgirê ewqas tundbûna vî ne, ji ber ku ev tavana herî mezin a mirovahî û qirkirinê ye. Xîtabê wijdana we dikim. Gelo helwesta mirovî û demokratîk li cem kê ye, mêjiyek kirêc girtî, dilek ji betonê li cem kê ye? Divê hûn destnîşan bikin. Pergala federe ji bo gelê me hewce ye. David Ekron, Birêz Ocalan, em bêjin hikûmeta Tirk ji bo kêmnetewa Kurd çareseriya federe berçav girt. Gelo wê ev çareserî bi bandor be? Ji ber rêjeyek mezin Kurd li derveyî Bakurê Kurdistanê ne, li Stenbolê, Îzmîr, Enqere û cihên din dijîn. Ger hûn çareseriya federe weke rêya kêmkirina êşên Kurd nabînin, alternatîfek çawa dibînin? Abdullah Ocalan, Modela dewleta xwe bînin ber çav, hûn ê baştir binirxînin, pêşxistina pergalek federe çiqas rasteqîn e yan na. Her wiha em dikarin fêm bikin çareseriyên cuda jî çawa dikare bên pêşxistin. Rast e, beriya her tiştî hema hema nîvê Kurdan li bajarê metropolên Tirkiyeyê dijîn. Lê belê rastiyek jî heye, hê jî welatek, Kurdistan, ku xwedî sînor û piraniya Kurdan lê dijîn heye. Em ji bîr nekin, hêj beriya zayînê di ricata dehezaran a Kase Nefon de rastiya ku behsa nayê vî welatî dike heye. Tirk encax piştî zayînê di sedsala dehan de gava xwe ya yekem davêjin vir. Dîroka vir jî weke Tirkiye pênasekirin sedsalî derbas nake. Heta dema ku hebûna Kurdan a dîrokê de 4000 salî derbas dibe, hebûna Tirkî jî di nava sedsalî dawî de em dizanin ku nû hewl dide weke netew behsa xwe bike. Van jî danên aliyekê, mînak hûn heman netew in, hûn çima pergalek federe saz dikin? Hem jî 52 dewletên we yên federe hene. Nexwe çima pergalek federe ya miletek ku welatê wê û navê wê di nava mirovahiyê de herî kevne nebe? Her wiha sedema mirovên me gelek li metrepolan e ji ber zext û îşkenceyê ye. Ev girseya Kurdistanî pirsgirikên gelê Tirk ên li aliyê Rojava jî giran dike. Elbet ew bi xwe jî di nava mercên jiyana pir giran de dijîn. Pergalek federe ya pêş bikeve wê di carekê de milyonan mirov vegerîne welatên dayika wan. Li Ewropa jî nêzî du milyonî Kurd hene. Em dizanin ku ev jî ji ber zext û sedemên aborî koçber bûne. Bi pêşkeftina pergalek federe ve ew jî bê ku li serê Ewropa bibin bela em yeqîn dikin dê ew jî vegerin welatê xwe. Pirsgirîka Kurdên din jî dikare di çarçoweya demokratîk de bê hizirîn. Piştî ku demokrasiyek berfireh ji bo Tirkiyê jî derbasdar bû, Kurdên li metropolan jî dikarin ji bo xwe dibistan vekin, dikarin saziyên çapemenî û weşanê pêş bixin. Em çima ji vê re seyr dimînin? Ji ber ku wisa bû, çima fikarên me hebin? Li gorî pêwîstiya demokrasiyek berfireh, yê dixwaze wê li Tirkiye bimîne, yê dixwaze wê derbasî Kurdistan bibe. Pergala federe ji ber sedemên dîrokî, civakî, siyasî û çandî hewce ye. Tenê li berfirehiya erdnîgarî û belavkirina şêniyan nêrîn û gotina ji pergala federe re ne dest dayiye, hûn jî pir baş dizanin ku ne li gorî rastiya dewleta we bi xwe ye jî. Ma dikare şêweyek din jî bê hizirîn. Dema min dest pê kirî jî diyar kir, şêweyên yekîneyên cuda hene, konfederasyon û şêweyên yekîneyên nerm hene. Dîsa şêweya otonomî heye. Ev hemû encax piştî ku hevpeywînek siyasî bi şêweyek berfireh jîndar bû, dikare bê nikaşkirin û encam bikin. Feraseta beremberî me ji ber ku bi dîwarê ji kevir hatiye hûnandin, naxwaze fêm bike em dikarin di bin navê kîjan şêweyên guncav de dewletê ji nû ve vesaz bikin. Ango şêweya dewletek li gorî netewa gelê Kurd û daxwazên wê yên demokratîk pêkanîn û ev di zagona bingehîn de destnîşankirin ne ku bê derfet e. Heta ji bo derbaskirina vê alûzeya giran rêya herî rast e. Em ji bîr nekin, îro Tirkiye li cîhanê qeyrana herî giran a aborî, civakî û siyasî dijî. Her wiha sînorên navnetewî tengav dike û terorîzmê disepîne. Rêya derbaskirina vê jî binesaziya dewletek ku bi hevpeyvînên siyasî pêş bikevin re derbikeve holê. Ji bilî vê ji bo Tirkiyê rêyekî din a derkeftinê nîne. Di sosyalîzmê de israr, di mirovbûnê de israr e.